Dema we xweş bê temaşevanên me, bi xelekeke nû ji bernameyê Parastina Jiyanê em pêşberî we ne. Mijara xeleka me ya îro li ser hêza YPJ'ê ye. Lê beriya ku em dest bi mijara xwe bikin, em ê bi hev re li dosyeyê temaşe bikin. Yekem car li Rojavayê Kurdistanê jinan bi hişmendiya azadî û parastina jin di çara Nîsana 2013 de Yekîneyên Parastina Jin, YPJ, hate damezrandin. Ev hêz bi komeke biçûk dest bi tekoşîna xwe kirin. Van komên jinan bi taybet di nava hêzên leşkerî de xwe bi rêxistin kirin û di şerên li dijî DAIŞ'ê û rizgarkirina herêmê de bi roleke sereke rabûn. Bi zêdebûna şervanên jin re ji refên YPJ'ê êdî ji koman zêdetir dest bi damezrandina tabûran kirin. Bi taybet li herêmên Cizîr, Furat û Efrînê. Yekem tabûra bi nava Şehîd Rûken di 2013 de li bajara Efrîn hate damezrandin. Tabûra Şehîd Edalet di nehê Adara 2013 de li bajara Qamişlo hate avakirin. Tabûra Şehîd Dicle di 24 Adara 2013 de li bajarê Kobanê hate avakirin. Tabûra Şehîd Berçem li bajarê Dirbesiyê hate avakirin. Tabûra Şehîd Dicle li bajarê Dêrîk hate avakirin. Avakirina yekîneyên parastina jin û berhemê mîrateya bi hezarên jinên tekoşer bû êdî li ser asta cîhanê deng veda. Di sala 2016 de hejmara jinên di nava refên YPJ'ê de gihîşt 20 hezaran. Di sala 2017 de hejmara jinên di nava refên YPJ'ê de gihîşt 24 hezaran. Her wiha ne tenê jinê Kurd, jinên ji hemû pêkhateyan jî cihê xwe di nava refê YPJ'ê de digirin. YPJ di zêdetirî 12 salên derbasbûyî de bi felsefeya azadî û bi tekoşîna xwe li tevahî cîhanê bûyî mînak. Jinên tekoşer û berxwedêr, Şoreşa Rojavayê Kurdistanê bi hemû cîhanê da naskirin. Temaşevanên me me bi hev re li dosyeyê temaşe kir, an em ê derbasî kolanên bajarê Til Temir bibin, nerînên gel derbara mijara xwe de bigirin. Em bi hev re derbas bin. Merheba. Merheba serçava. Tu çawa yî? Baş im sağ ol spas. Em te nas bikin? Navê min Nazlî Can e ji bajarê Til Temir im. Serçava. Sağ ol. Tu jî weke jineke ji bajarê Til Temir. Em dixwazin nerînê te derbarê hêza YPJ'ê de bigirin. Tu vê hêzê çawa dibînî? Destpêka ku şoreş hat avakirin, di wê dera de hêza jin hat avakirin, hêza YPJ'ê. Em jî wek jinên Rojava, wek jinên Til Temir em hemû xwe di wê hêzê dibînin, em hemû wek YPJ'ê em xwe dibînin û em serkeftinê ji wê hêza jin dixwazin. Spasiya te dikim saet. Merhaba. Ahla ve sehla. Tu çawa yî? Sağ ol, elhamdülillah. Em te nas bikin? Mihemed Nûrî Ehmer, endamê Yekîtiya Rewşenbîra bajarê Til Temir. Serçava. Ya ba em dixwazin bi hatina şoreşa Rojava re zaten hêzek hat avakirin, hêza YPJ. Tu vê hêzê çawa dibînî? Hêza YPJ bi rastî hêzek hat avakirin di demekê de Mîlada wê nav mîlada Serok Apo di nefsa rojê de çêbûyî. Ji ber hêza YPJ jina Kurd, lehengiya jina Kurd da pêş û hêzek baweriya jina Kurd bi bi wê daxuyanê kirin û îro ro bûyî mînak ji dinyayê re ser lehengiya jina Kurd, baweriya wê bi wê û bi jina Kurd îro ro karê li hember dijmina û li hember mêr jî xwe ispat bike. Wê xwe afiran. Bi fikir û ramanê Serok Apo karîbû xwe pêşxîne. û şaştiyê ku berê tê de bû çareser bike, îtîrafê bi extayê xwe bike. Îro ro tu dibînin pêşenga civakê ye jina Kurd. Tamam, Azadiya xwe çê bike. Spas dikin gelekî. Ehlen wesehlen. Tu çawa yî? Baş in. Em te nas bikin? Lînda Yûnis ji bajarê Til Temir. Serçava. Em dixwazin wek jinik ji Til Temir nerînê te derbara hêza YPC'ê dibigirin. Tu vê hêzê çawa dibînî? Hêza jinê ya YPC'ê em dibînin hêzeke serkeftî yeka xurt e. Ji ber ge felsefeya serokatî hiştî ku ev jin Timî hêza xwe xurt bike û di nav civakê de serbilind be. Ev felsefeya serokatî hiştiye ku jin azad be. Jina azad di her qadê de cihê xwe digire û heya ku di qadê şer de û di qadên civakî de, di saziya de û di her cihê de jin azad e. Spas. Temaşevanên me me bi hev re li dosyayê temaşe kir, em derbasî kolanan bûn, me nerînên gel derbara mijara xwe digirt. Ji bo em mijara xwe bêtir nas bikin, em li gel endama Konseya Leşkerî ne, Heval Lana Hisên. Em ê mijara xwe pê re guftûguh bikin. Tu bi xêr hatî. Sax be spas. Tu çawa yî? Sax be. Heval Lana em dixwazin bi te re hêza YPG'ê nas bikin. Çarê Nîsana 2013 hat avakirin. Em dixwazin hêza YPG'ê bêtir nas bikin bi te re. Rast e em pir spas dikin ji bo we me vexwand vê bernameyê we. Wekî YPG yanî rast e her kes dizane ku çarê Nîsana 2013 de hate avakirin ama hate ragihandin. Yanî tu dikarî bêjî destpêka yanî ew tevlîheviyên ku li Sûriyê çêbûn destpêka ku buhara Ereba demê ku derket pêre pêre hin êrîş ser mentiqê me bûn. Di wê demê de wekî mekanîzmeyek parastinê hate xwestin. Yanî wekî gel hevdû girt, kolanên xwe parastin, keç û xort taxê xwe parastin. Wê demê de kombûyînek wilo çêbû. Yanî tu bêjî wekî artêşekî ji derve hatiye Rojavayê Kurdistanê parêzê ne wisa bû. Yan jî jê re hazirtîn ewqas dirêj çêbûbûn jî ne wisa bû. Tenê yanî wekî şerê gelê şoreşgerî bû. Yanî ev gel hingî rastî tundiyê hatiye, hingî rastî qirkirinê hatiye, rastî iqsaê ji destûrê hatiye. Taybet wekî jin yanî rastî dûrxistina ji her mijaran de hatiye ji xwendinê bigire, ji malê bigire, ji maf bigire, ji hiqûqê xwe wekî dayik, wekî keç ku di zanîngeha de bixwîne, wekî kesayetek ku bixwaze cihê xwe di daîreyên dewletê de bigire. Yanî di vir de giştî li ser taybet gelê Kurd qedexe bûn, iqsaek li ser wa dihat pêkanîn. Li hemberî van siyasetê iqsaê li hemberî hemû binpêkirinên ku li ser taybet gelê Kurd çêbûn yanî her kes dizane dîrokê de di Sûriyê de gelê Kurd rastî pir astengiyan hatiye di milê mafa de di destûrê de di xwendin me got di dibistana de di kolanan de di beşdarbûna siyasetê de rol lîstina di mekanîzmayê giştî de yanî ê parastinê de nîbûn. Yani tenê yani heta nasname wekî nasnameyê Kurdî nîbûn. Di nasnameyê de tu Erebî ye Sûrî ye. Yani tu nîn wekî Kurd tu tune yî. Tu dibistanê de gerek tu bi zimanê Erebî biaxivî. Yani siyasetek li hemberî me wisa hate şixulandin. Di hundirê me de hîn 2004 tevlî heviya gorî cima Be'es li di navberê me û gelê Ereb de çêkir. Xwestin ku pêkhateyên mantiqê dijî hevdû kar bînin. Yani evane giştî bûn bi niyetek ku pêwîstî hebe demê ku êrîş derve werin pêwîstiyek hebe ku hêzek hebe vê derê biparêzê. Yani êdî bes e tevlîheviya û nav gela de çêbikin. Gel hemî yek in. Ev gel ji destpêkê de bi hevdû re ne, têkiliyê way civakî hene, têkiliyê way xwînê hene, bi hevdû re yani ji hevdû wek dibêjin mirov tî çêbûye. Malbatê Kurd û Ereb Ereb gundê Kurda jiyan kirine, Kurda gundê Ereba jiyan kirine û her wekî din jî yanî gelê me Mesîhî, Ermenî, Aşûrî jî ev jî. Ji bo wêna demê ku êrîş hat pêşengtiya ciwanên Kurd yanî wekî hêzekê çêbû ku me got yanî ku xwe biparêzin pêwîstî bi yanî rêxistinî bûyînê çêbû ji ber ku hejmar zêde bûn yanî gereke êdî tabûr çêbibin, foj çêbibin. Wê demê de bi navê YXG'ê dest pê kir. Di nav YXG'ê de jin hebûn. Yanî tu dikarî bêjî destpêka YPJ'ê di nav YXG'ê de bûn. Piştre wekî jina Kurd dema ku xwe îspat kir dûr de hejmar zêde bûn. Baweriyek yanî guhertinek çêbû. Jin êdî cihê xwe di di nav qadê leşkerî de yanî wekî şervan sileh re kiriye pêşengtiyê dike. Pir malbat hatin keçê xwe tevlî YXG'ê kirin. Yanî malbatê me welatparêz, malbatê me ku hîn jî yanî ew qalibên dewletê jî ser wa bûn ema demê ku dîtin rûbarê çîtin keçê xwe anîn tevlî kirin. Hinek keç jî ji ber ku wekî gotin ku em jî dikarin sileh rakin berê xwe danî YPJ bê yanî ku malbat jî erê bike yanî wekî seferberiyekê çêbû. Di wir de demê ku hejmar zêde bûn yanî pêwîstî bi xwesertiyekê çêbû. Yani tu dizanî di di ew me rêxistinî de jî xwesertiya jin pir tiştekî yanî pîroz e. Yanî ew maf e yanî gereke jin xwesertiyê wê hebe. Di wir de dîsa tabûrên xweser hatin avakirin, focên xweser hatin avakirin. Yanî kombûyîna ku li derdorî vê wekî hêza hîn destpêkê çêbû wekî YXG'ê hişt ku pêwîstî çêbibe bi hîn jî rêxistinbûn, hîn jî vesazîbûn yanî di hundirê vê artêşê de çêbe ji ber ku jin tê de çêbûn. Yani hevalên xort tê de çêbûn, kesên temen mezin tê de çêbûn, yanî her kes derdorî wê kom bû. Ji bo wêna di 2013 de wekî artêşa xweser YPJ hate elankirin, yanî wê demê elankirina tiştê ku di 2011 de, yanî artêşa ku di 2011 de xwe xwe ava kiribû di nav YXG'ê de, yanî tu dikarî giştî bêjî ku pêwîstiyek merhelî bû, yanî gorî tehdîdên ku li derdor çêdibûn te dî Cibhat Nasra êrîş dikir. Yani hem hem jî wekî yani çawa dibêjî êrîşên qaîde bûn yani tiştên kiryarên irhabî li dijî mirovatiyê dijî mesela gelê me serê kaniyê piştî wê de Şingal yani ev hemî bûn wekî dibêjî bingehek ku tu hîn jî xwe bide avakirin. Yani piştre konferansê xwe duyemîn jî li dar xist. Yani di wê demê de gelek şer, gelek pêvajo çêbûbûn. Hem li Kobanê şerê li dijî DAIŞ çêbûbû. Konferansê sêyemîn û çaremîn çêbû. Dûva hemû konferansa de sozdayîna rizgarkirina hemû jinên hem Sûrî hem jinên ku destê me bigihîje wa. Yani jinên ku em bikaribin wa biparêzin sozdayînê wa çêbû. Û niha jî yanî di roja îro de hûn dibînin YPJ meselen daxuyaniyê ji bo jinên sahel, jinên durzî yanî rastî li ser gelan her tim dîrok xwe dubare dike. Yanî dîroka komkujiyê ku kes ev dewleta ku tenê dixwaze rengê xwe tenê bidê xuyanî kirin yanî wekî sinayek muteterif dixwaze hikmê meselen Sûrî bike yan jî Rojhilata Navîn bike yan jî hin dewletan bike dixwaze rengê gela bike yek reng. Wekî berê jî rejîma Be's ama vayê hîn tundtir. Yanî dibêjî eger tu tu ne wekî min bê gerekê tu tune bê. Yanî li himber fana giştî ji destpêkê heta ana yanî mekanîzmaya parastinê tiştekî yanî dirûretek hetmî bû. Tiştekî ku ku gerek bû çê bibe û gerek hîn jî yanî hîn berfirehtir bibe û hîn jî giştîtir bibe. Ji bo di roja îro de yanî pêwîstî heye her kes xwe dorî wê kombûyînekê çêke, her kes xwe tê de bîne. Hemû jinên Sûrî, jinên Kurdistanê, jinên her çar perçayê yanî gerek e xwe di hundirê vê sîwana vê artêşê de bibînin. Ji ber ku artêşek hem destpêkê bi pêşengtiya jina Kurd de dest pê kir û êdî hemû jin demê ku xwe li vê artêşê girtin bû artêşek ku pirrengiyê diparêze. Pir yanî netewên cuda cuda, zimanên cuda cuda yanî dî olên cuda cuda hemî xwe di nav de hewand êdî dengekî xwe cîhanî jî veda. Yani ji bo lo îro tu dibînî her kes jî lê dinere û her kes dibêjî çawa ji çar kesa ji pênc kesa îro gihiştiye hezaran ev bû. Yani israr û xwedî yani xwedî mebde û li ser yani ji xeta got ji xwe re diyar kiriye gav paş de neavêt. Ji bo wê na yanî serkeftinên ku îro çi bûye jî yanî kedên wa rojên destpêkê ye ku em bi hejmarê biçûk, bi kombûyîna gel dorî me, bi piştgiriya gelê me welatparêz îro encamê wê ne. Te gelek tişt anî ser ziman. Em dixwazin bi hatina bi hatina şoreşa Rojava re jî jinan di hemû qadan de cî girt. Çi leşkerî dibe çi sivîl dibe. Yanî helbet zehmetiyê ku kişandinê jî heye. Dixwazin zanibin we di alî civakê de zehmetiyê ku kişandibûn çi bû? Yanî me got di pêvajoyên destpêkê de wekî warê leşkerî me got YPJ yanî tevlîbûna ji bo artêşê jî yanî tiştekî got li dijî qoralê civakê derdikeve. Yanî jinek ne tenê Sûrî de ne tenê di Rojavayê Kurdistanê de ji bo jina Kurd yanî şerkirin û rakirina silah jî na û mijarekî pir yanî xerîb bû. Ji ber ku yanî mîrasekî me dîrokî heye jinên şerker, bêrîtan, zêlan yanî em emtîdada wan in yanî em ji wir hatine ama wekî sûretek jina şerker li Rojhilata Navîn hem jî Sûrî nû bû. Kesên ku berê xwe didan vê artêşê jî rastî pir tehediyatan dihatin. Yanî rastî pir gotinên civakê hîn wî qalbê ku jin nikare tiştekî bike, jin gereke tenê di malê de be, gerek tenê zaroka bîne, gerek tenê yanî hin tiştên wê wekî îtar jê re çêkirine. Hidûdê te ev in, mafê te ev in, tu li gorî vê dibêjî. Li gorî min, li gorî bav û birayê xwe tu biaxivî. Li gorî hevjînê xwe tu tê xetê wî derbas nekî, gereke tu hemû tiştî gotinê te gereke bi erêkirina wê bê. Di vir de demê ku jin berê xwe da qada leşkerî zehmetiyên hîn bêtir zêdetir dîtin ji qadê civakî. Yanî pêşketina di qadê civakî jî çêbûn û xwegirtina cih ji bo jinan di qadê civakî de û kota ya wa bilind bûn jî encamê tekoşînê leşkerî bûn. Yanî destpêkê de demê ku jinek berê xwe da qadê civakî be jî bizanibê ku artêşekî wê heye taybet artêşekî xweser hebe yanî wekî jin tu dizanê piştevanê te heye tu dizanê tu îro tu li ku derê tu bimeşê pişt te hêza te heye te biparêzê yanî ne hêzekî ku hêza dewletê diparêzê hêza ku gel diparêzê û gel wêna jî hêza ku jin diparêzê yanî ev cudahiye ku ku Yani me wekî artêş jî daxuyanîkirin ji bo cîhanê jî yani em piçekî ji mijarê derketin ama wekî îxtîlafa artêşbûyîna me jî deng veda. Yani ji ber ku hemû artêşê cîhanê de demê ku tu baş lê yani tu tê de kur dibê tu dibînî ku ev artêş tenê heye ji bo ku dewletê biparêzê, ji bo hikûmetê biparêzê, ji bo serok biparêzê, ji bo jî wezîr biparêzê ama ême cudahiya me di vir de bû ku me gelê xwe parast, jin parastin. Ji bo wê na tehediyatê ku va hemî jinên Rojava dîtin tevlîbûna xwe di qadên siyasî de, qadên dîplomasî de, qadên civakî de, qadên parastinê de serkeftin ji bo YPJ bû û hem jî ewek bû yanî YPJ piştevan bû yanî ji bo va jinan. Ji malê jin bigire, ji hundirê malbatê bigire derkeve heta tu bigihîjî saziyên me pir Yani wek got bêjî erkên wa bilind bin. Ji bo wê na hemî hevdû temam kir. Yani rast e hemî rûbarî tehediyata hatin, rastî eqlê kevnar ê Rojhilata Navîn û ê eqlê eşairî û eqlê girtî û û teassubiya wek ku dibêjin eşîrtî û qewmî û netewî û yani dijî vî eqlî hat. Ama hino hino guhertinên ku bi xwe re anîn ev eqil jî guhert. Yani îro tu dibînin malbatên ku berê nediştin meselen jin tê de derkevin devê derî tu dibînin destê keçê xwe digirin meselen tevlî qadê leşkerî dikin yan jî tevlî qadê dîplomasî dikin yan jî dibêje biçe bibe rojnamevan yan jî dibê biçe bibe mafnas yan jî dibêje biçe yani filan karî bike yani bila hêzata xuyanî bike ji bo doza xwe kar bike yani bi taybet avaya Sûretek da ku îro di Sûriyê de çi çêdibe. Yanî balê hemû jinên cîhanê hat kişandin di Sûriyê de çi çêdibe. Mesela heta roja îro pirsên ku ji me tên kirin jî ev in ji derve de. We tevlî weqas zor û zehmetiya silahekî we tune bû. Yanî demê destpêkê de belkî silahê giran yek tenê bû ji hemû herêma dihate bedilandin yanî dihate gerandin. Bijîn yanî ew çi hêz bû a ku hişt hûn di wecihê DAIŞ de bisekinin yan jî demê ku şerê Efrînê de çeteyên Tirka de dibe ew çi hêz bû hûn bingeh çi bû heta hûn netirsiyan yanî hûn hûn wisa diçûn yanî çi li pişt we hebû. Mesela îro. Jinên Sahil jî vê pirsê ji me dikin. Jinên Swêda jî vê pirsê ji me dikin. Dibêjin tamam va em jî em ê şer bikin, em ê ber xwe bidin. Ama gelo yanî çi hişt ku hûn wilo erd bigirin yanî çi hişt ku hûn gavê bavêjin wan netirsin? Yanî çi ew çi bingeh bû ya ku xwe ser da avakirin? Yanî ardiya çi bû? Li vê derê ardiye yanî her kes dizane fikrê me û felsefeya me ji Rêber Apo tê. Fikr û felsefeya ku me ser xwe ava kir hişt ku yanî em li ji hedefê xwe venegerin. Yanî hedefê me azadî ye, hedefê me parastina gelê me ye, em gavê şûnde naavêjin. Hedefê me parastina jinan e, çi qas zehmetî werin em ê li gorî vê bin. Pêvajo çawa werê guhertin, çawa zehmet bibe wekî jin em ê xwe tê de rêxistin bikin. Bi çi awayî dibê? Wekî roja îro jî yanî. Ji bo wêna tehediyat û astengî pir in lê hêza me jî têrê dike û her tim ji bo guhertin û veguhertinê xwe pêşxistinê û pêşketinê û avakirina welatekî demokratîk û her kesî di nav xwe de dihewîne wek rengê artêşa me ku her kesî di nav xwe de dihewîne evaya armancê me ye yanî em jê venagerin. Te anî ser ziman yanî jinên sahil wan di nav we de beşek heye beşê dîplomansî li ser asta cîhanî. Em dixwazin bêtir vê jî nas bikin hûn karekî çawa dikin di dîplomasîya li ser asta cîhanî de? Di dêma bal kişand ser cudabûna artêşê me û artêşê derve yanî di vir de yanî em dikarin vê jî pê vegirêdin. Yanî niha ferq û cudahî li vir pir derket te yanî wekî bandorê wê li milê me yê dîplomasî jî kir. Yanî dikare bêjî tim demê ku me dixwest em xwe bigihînin jinên derve, em xwe bigihînin gelê derve. Yanî ne tenê dîplomasiya eskerî wekî dîplomasiya civakî jî yanî ji ber ku ême dîplomasiya me ser xeta sêyemîn ser qaîdê şebî ye yanî sekinî. Ji bo wêna têkiliyê me bi dewleta re yanî serkeftî çênedibûn. Ji ber çi serkeftî yanî dibe ku çêbibûn ama tektîkî bûn ji bo tiştekî bû, ji bo merheleyekê bû, ji bo Tişt yanî meselan bûyerekê bû. Ama wekî têkiliyên ku dîplomasî bingehekî dîplomasî çêbê bi gelan re bû, bi kesayetan re bû, kesayetên aştîxwaz, azadîxwaz yanî ber çavê her kesî ye jî kesên ku ji internasyonalîstê ku hatin tevlî bûn yanî hem hevalê xort hem hevalê jin û gelek ji wan şehîd ketin jî. Yanî evana encamên ku xwegihandina derve Yanî her kes êdî pê hisiya li vê derê çi çêdibe. Li Kurdistanê çi heye? Yanî berê bihîstinin, jinên gerîla dîtinin, tekoşîna azadiyê dîtinin. Ama niha jî wekî îmtîdadekî wê li Sûriyê û şerê DAIŞ kir pir balê geleka jî kişand. Yanî di vir de dîplomasiya me yanî rû bi rû li hemberî ev dihat, siyasetê dewleta dihat. Ji bo wêna xeterî jî hebûn. Demê meselan şande biçûna yan jî ew bûn. Ji ber ku gelek dewlet tehefuzatê we hebûn. Meselan ji bo Tirkiyê tehefuzatê we hebûn. Ji bo rejîma Sûriyê tehefuzatê we hin ser tişta hebûn. Hinek ragihandinê derve demê ku xwestin hinek tiştê vir jî derxînin nikarîbûn. Yanî siyaseta wayî weşanê qebûl nedikir. Yanî ji bo wêna ferq û cudahî a fikir Bû astengî ji bo warê dîplomasî de ama li gorî wê jî yanî me serkeftinên pir yanî mezin me dana avakirin yanî îro jin ji her deverê de berê xwe didin vê derê ji bo tecrûbeya YPJ bibînin ji hemû yanî ji hemû welatan ji hemû netewan ji heta bi hindê yanî ji hemû heta jinên Efxanistanî yanî tu bêjî jinek li ku derê hebê rastî Tundiyekê tê ji milê dewletê de, ji milê yanî sîstemên desthilatdar de banga xwe digihîne YPJ'ê û yanî li gorî tecrûbe parvekirin û di riya danûstandina de tecrûbe tên parvekirin û têkiliyê me yanî xurt in. Zaten bernameyê me ber bi dawî derê. Em dixwazin dawî de wek hişyarkirin, wek bangewaziyên te ji bo hemû jinan çi? Yanî ji bo hemû jinan taybet ji bo jinên Sûrî îro gereke bangewazî bibe. Yanî jinên Sûrî gerek îro hêzê xwe nas bikin. Gereke tecrûbeya Bakur Rojhilatê Sûrî a YPJ wekî yanî mînak ji xwe re bigirin. Ji ber ku eqdekî wê çêbû yanî deh salî zêdetir jî çêbû. Ji bo wêna dikarin xwe li dorî bigirin. Ji ber ku hêzek parastina taybet jin e û nirxên civakî ye û hem jî parastina gel e. Parastina axê, parastina rûmetê. Ji bo wêna. Yanî banga me ji bo hemû jinan kombûyînek xwe li derdorî hêzê xwe çêkin. Banga me ji bo gelê me ye ku hişyar bin yanî ji pîlanên dijmin re hişyar bin şerê taybetî ku îro di nav me de pir pêş ketiye yanî propagandayê nerastî ku li dijî hêzên me tên bawer nekin ji ber ku we hêzê xwe ser erdê dîtine we şervanê xwe dîtine we dîtin çawa bi qehremantî şehîd ketin ji bo wê na lê xwedî derkevin û yanî bi taybet ji bo jinên ciwan gerek îro yanî roja hebûn û tunebûnê ye gerek li derdorî YPJ'ê kom bibin û yanî berê xwe bidin refê YPJ'ê û tevlî bibin û aktîf jî ber bi Sûriyek demokratîk de bixebitin tekoşîn bikin. Hevalan em dixwazin vê jî nas bikin. Heger yek bixwaze bibe endamek yan şervanek ji YPJ'ê çi şert û mercên we heye? Rast e, yanî ev mijarekî pir berfireh e jî. Wekî her artêş yanî pîvan henin kesayetên ku tevlî YPJ'ê bibin. Dibe ku demê destpêkê de wekî seferberiyekî bû hem yanî her kes tevlî bû wekî erkê xwe yê welatparêzî kirin. Di nav de hinek kesên temen biçûk jî derketin. Piştî wê re bi pêvajoyên wekî dibêjin mezinbûyîna artêşa me Hin rexne hatin ji bo van kesan. Ji bo wê na pîvanê me yekemîn niha ku zêdî 18 sala bi. 18 sal derbas kirbin ji ber ku me îtîfaqiyê bi Cinêfê re çêkirin, bi ê bi UN'ê re çêkirin ji bo van mijara em di vê na de pir niha yenî wekî yekemîn şerta tevlîbûna YPJ'ê ku zêdî 18 sala bê. Ya din Yanî vekirî bê ji guhertin û veguhertinê re, vekirî bê ji rakirina sileh re, hem ev jî perwerdê re tên. Yanî ji destpêka avabûna YPJ'ê heta niha jî akademî hene, akademiyê xweser hene, yê giştî hene. Di van akademiye de ev kesayet têne perwerdekirin. Yanî perwerdeyên leşkerî dibînin, perwerdeyên yanî ê civakî dibînin, perwerdeyên fikrî, îdeolojî, felsefî dibînin, hem zanistî jî yanî. Ji bo wêna yanî ti wekî dibêjî qoralên wilo zehmet û wekî artêşên din got gereke weznê wan ev bin û tola wa ev bê û netewekî ji netewekî bin na. Ji hemû netewên got Bakur û Rojhilatê Sûrî de ji hemû pêkhateyan dikarin cih xwe di YPJ'ê de bigirin. Ama yanî tenê ji bo meselê di perwerdê de israr, hedef, hedefê xwedî hedef bê, xwedî yanî xwedî armanc bê, wekî azadîxwaz bê. Yanî evana hemî perwerdê ji re jî pêş dikevin. Zaten her kesê berê xwe diye be jî gihîştiye rastiyekê. Ku îro di nava vê artêşê de wê hebûnekî xwe ava bike. Hem wekî kesayet û hem jî wekî gel. Yanî ji bo yanî şervanên ereb dibin, ji bo şervanên suryan dibin, ji bo şervanên ermen dibin, ji bo şervanên Kurd dibin giştî jî. Yani hem hebûnekî xwe yî wekî kesayet û avakirina kesayeta xwe hem jî derdor bandorkirin û rola xwe di civakê de lîstin yan jî di pêşeroja welatê xwe de. Yani şert û merc vekirî ne. Tenên ji bo quralê navnetewî me got hinek tişt hene. Wekî din hazir bê ji bo parastinê, hazir bê tevlîbûna şeran, hazir bê ji bo telîmatên leşkerî demê derdikevin. Gorî yanî hinek mesela xwendibin yan jî xwendinên wan hebin yan jî zanîngeha bin, zanîngeh xwendibin hinek îxtîsasan de dikarin cihê xwe di beşê cuda cuda de bigirin wekî erkîyanî nekene di ragihandinê de xurt in. Şervan dibêjin na em ê cebhê pêş de bin. Ama pêwîstî beşê reganê de heye. Yanî gorî vê jî hazirbûn, hazirbûyîn ku rola xwe lîstin di beşê ku tê xwestin de ev jî me got yanî di nav pratîkî de tê û bi perwerdekirinê û bi demê re tên. Yanî ev giştî. Spasiya te dikin endama Konseya Leşkerî Lana Hisên. Gelekî spas te ji demê xwe da me. Serçava. Gelek spas. Sax. Temaşevanên me bi vê awayê em giyan dawiya xeleke xwe. Heya xelekeke din hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.